Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor. Navê Xwedê mezin û dilovan dem baş qutabiyê di pola 12 zanistî. Ez mamoste Elî me digel hewa ji projê Doktor Biology. Anehiya Xwedê em dê dirêjî dine bi şirovekirina babetê zîndewerzaniya pola 12 zanistî û di waneya evroke de em dê dest bi pişka sêyekine ji bendê yekê ew jî masûlke ku endam e. Dabînê bi hêrî evî babetê henê şirove kin û wan pisyarê di mêşkê qutabîya de li ser vî babetî aloz di waneya evroke de em wan pisyara bersiv bidin. Di dest pêkên qutabîyê hêja pişka êkê masûlke ku endam. Li destpêkê êk du xalekê digotin wekî her car destpêkê di hindek tiştê sade bêjin paşê em diçine di nav hîrkariyê di vî babetê henê de. Bişeta masûlke pişkeke mezin ji leşî pêk tînit ku nêzîkî çendê ye nêzîkî sê ka leşê mirovî ye wate êk ser sê ya leşê mirovî weznê wî pêk tînit yan jî kêşa leşê mirovî êk ser sê ji vê kêşî hemî çi tişte hemî masûlke pêk tînit qutabiyê hêja. Xala duwê Bîşete şiyana masûlkê ya bo girişbûn û xavbûnê. Ev emel pişka êkê bi dirêjahiya behs kir. Yanî şiyana masûlkê bo girişbûn û xavbûnê çi firmanî digehîn te leşê mirovî? Êk, livîna yanî livînê dite leşê mirovî. Wate wextê livînê dite leşê de qutabî mana wê ev e peyker e masûlkê. Boçî hema leşê te livand Ji layê xaricî ve tu destê xwe bilivînî, pê xwe bilivînî, tu bişê bi rê ve biçî bi kiyexarê, ev e hemî ji fermanê di masûlkê ne. Û kê bes kê ji masûlke? Peykere masûlke ye. Tu dê yê fermana di wê dibêjte de hêza paldanê bo çi peyda dikit? Bo madeya wekî xwînê û xwarinê di nav kê ve de bo nav pişkê di leşî de bîna dikit. Ev e dê bite fermana kê qutabiyê hêja. Madem daxilî leşî ye û paldana madaya û paldana xwarinê ye, ev e yan dê bite Dile masûlke yan jî dibite huliye masûlke. Ke ku paldana xwînê dile masûlke, paldana madeya jî çi ye? Huliye masûlke. Ev ew pêzanîne ne, ev ê li berî hîngê jî me amaje pê dayî û niketuş jî tê dayê şarazayî. Dabên çi fikirê dinî hene di vî babetî de em dirêjahiyê bidine vî babetî. Em dê behsê cûrê di masûlka bikin. Me sê cûrê di masûlkayê de. Ku ev li pişka yekê jî me dubare ya wergirtî. Nûke me got, peykera masûlke, dile masûlke, huliya masûlke. Ev van her sêke tenê qutabiyê têja. Do pêk ve têr û teselî. Baş vî babetê henê têbigehin û çi cara hizir neke tu vî babetê henê ji ber bikî. Eger te hizir kir tu vê pişka henê ya sêyê ji ber bikî dê li ber destê te aloz bit. Gelek cara dê pezanînê ji bîra te çin. Werin da esasiyatê di vê pişkê nîşa te bidim. Ka masûlke ji çi pêk hatiye, masûlka helî ji çi pêk hatiye, ciyawazî di navbeyna we de çi ye, bes ciyawazî bi rêkê di zanistî bi rêkê di waqeî. Ne ez bo te xişteyekî çêkim, pêzanîna bikim etê de û tu tê negehî. Em dê xişteyê din e te, bes vê di van pêzanînê tenê êkêke tu tê bigehî de çi cure tu ji qalibê ji ber kirinê bi derkevî, êdî mihawilê nekî ev van babetê tenê ji ber kî. Li destpêkê qutabiyê hêja babetekê behs kirî. Bêşete masûlke endamek. Baş guhê te li me be tu qutabî hêja. Gelek cara aha di vê xala henê de gelek cara qutabî pisyarê ji me dikir. Bêşete masûlke endamek. Tamam gel me be masûlke endamek. It şêt bi rêgeka rêk û pêk giriş bibit. Pisyar çawa dişêt bi rêgeka rêk û pêk giriş bit? Ji egerê çi? Ji egerê Hebûna masûlke şaney dişê di vî şolê henê bikin. Masûlke şane çawa dişê di vî şolî kit? Egerê hebûna masûlke rîşala yan jî masûlke xaneya. Yani ev sîfetê girêjbûnê qutabî bo kê dizivritit bineret de bo masûlke rîşala dizivrit ku şiyana girêjbûnê heye. Şiyana girêjbûna masûlke rîşala wel masûlke şaneyê jî dikit ku şiyana livînê bidide çi ewî cihî ew cihê tê de. Baş. Nûke em dê. Eger tiştek endam bit, mana wê şaneyê di ciyawaz pêk hatiye. Hemû heke pitir şaneyekê jî bit endam e xilas. Yani tu çi şekê bi xwe çênakî. Dabên xwe tobî. Li vêrê dê behskî. Dibêjî. Masûlke endamek. Ji çi şanetê de hene? Yet esasî û yet waqeî. Madem masûlke endam e mana wê ji masûlke şaneyê pêk hatiye. Nûke me çi mişkîle diyel vê nîne ji masûlke şaneyê pêk hatiye. Da pêk ve resim kin. Tu dê nûke masûlkeyekî wergirî qutabî. Ev masûlke hanê ji çi pêk hatiye? Ji masûlke şaneyan pêk hatiye. Ev masûlke şaneyê tenê ji masûlke xaneyan pêk hatîne. Sekê ev masûlke rîşalê tenê hemî tu wek hev in. Nûke êkê ji van qutabî êkê ji van masûlke rîşal e yan jî masûlke xane ye. Baş. Ev masûlke xaneyê tenê evê tu wekî êk eve hemî pêk ve bo me tiştekî pêk tînin em ê dibêjinê masûlke şane. Heta nûke me çi mişkîle arîşe digel nîne. Û ev masûlke şaneyê tenê jî pêkhateyê serekî masûlke wek endam. Temam. Çi dîlgel heye qutabiyê hêjê de bibite endam? Me zanî masûlkeya hey, masûlke şaneya hey. Çi dîlgel heye? Bestera şaneya digel hey. Bestera şaneya digel hey bo çi? Bo palpiştiya wê û pêkvegirêdana van masûlke rîşala pêk ve. Wate di nîva va de qutabî halvêrê te rabta hey evan masûlkê tenê hemiya pêk ve. Çunkî eger ez vî wêneyê bizivirînim Bi vî şêwazê henê lê bikim dê gelek wazihtir lê be. Tu dibînî ev e hemî çi ne? Ev e hemî masûlke rîşal in. Ev e masûlke rîşal. Can. Ev masûlke rîşalê tenê di navbeyna we de çi hene ku rabtekê di navbeyna we de çêdike di navbeyna we de besterê tê. Nûke ev e dibite bestere şane. Tamam. Ev bestere şane bo çi ye? Bo pêkvegirêdana van masûlke rêşalê tene. Masûlkeyê giştî gelek bestere şaneyê tê dayîn çimkî rabte di navbeyna çi van masûlke rêşalê tenê de û her wisa gurzî pêk tînê û heta dumahî em dinike behsê va tişta kin. Xala giring bo me çi ye dinike di vêrê de. Me masûlke şaneya hey û me bestere şaneya hey. Qutabî ev e bo te bes e. Têra te heye tu bizanî masûlke çi tişt e, masûlke endamek e. Baş. Li kîrê qutabî dest pê dikit pisyarê dikit. Û heqê wî ye jî ev ê pisyarê bikit. Dibêjit baş e lûleyê dixwînê û demar. Têne hejmartin çi qutabî têne hejmartin endam. Ev e her du. Ev e pisyara gelek qutabî ye. Endam yan jî lûleyê dixwînê ku behsê xwînber û xwînhêner e di hizra te de têne hejmartin endam û demar tête hejmartin endam. Baş. Gelek cara talebe dê vê pisyarê kir, dê berdewam dê vê pisyarê ji me kir. Dibêjin baş e demar û lûleyê dixwînê endam in. Û tu yê dibêjî ev demar û lûleyê dixwînî yê di nav kîrê de heyîn, yê di nav masûlkeyê de heyî wek endam. Çi mêşik qebîl nakit ku bêşete endam cizeke ji pêkhatina endamek. Yan jî endam pêkhatiye ji hindek endamê ciyawaz. Ne zanist vê qebîlê dikit û ne mişkê te vê qebîlê dikit. Ji ber hindê tu pisyarê dikî û pisyarkirine jî însan şarezad bit. Û heqê te ye tu vê pisyara hinê bikî. Li vêrê dibû te rûnkirinekê dim qutabiyê hêja. Sehk. Carê me du fikreyê tenê ez bo te bêjim. Ya yek. Wextê dibêje te bi xwe ve digirit li vêrê gelek ferqî ya hey kelîma bi xwe ve digirit û bi kelîma jê pêk tê qutabî hêja. Eger me gote te masûlke ji vî tiştî pêk tê yanî pêkhatina wî ya serekî ya di nav de ye. Bes eger gote te va bi xwe ve digirit qutabî hêja manayê tiştekî dî ye çê dibête di nav masûlkeyê de ku peywendiyeke digel masûlkeyê çêkit. Wazih e Xuda bihêja. Mana wê. Esasî me di vê de çi heye masûlke şane. Bestere şane tê de rabtekê dikit di nav beyna we de. Tamam. Nûke ev masûlke dê li vêrê çi kit eger çi agehdarî ji demaxî bûne. Tamam dê agehdariyek ji demaxî bû. Wextê bi axiftina dibêje demarê tê de hîn qutabî ev demare hemî nayê naşte di nav masûlkeyê de wek endam. Dê bi te vê ron kêm neke. Wate dibêje te lûleyê dixwînî bi xwe vedigirit yanî yê digel hey kontaka digel hey çi te di nav de da xizmetekê bo bikit bes ne ew eva jê pêk têt. Durist e yanî ne ne ew blokêt esasî ne evêt bo te vî masûlkeyê wek endam pêk tînin. Û demar jî hosa. Durist e û heta bes tere şone jî hosa. Yanî pê pêkhata serekî masûlke şone evê dî hemî palpiştin bo masûlke şonê. Wazih e? Ev e xalek. Xala di wê qutabiyê hêja. Dî ronkirineka dî dime te. Li vêrê bo vê ronkirinê sehke qutabî. Tu dê hizirkeyê li vêrê sehkê bira. Ev e masûlkeyek. Ev masûlka henê hemî masûlke rîşal in wekî me nûke amaje pê day. Tu dihê li vîrê xwe ta bihêje wextê ev demarê henê têt sehkê. Ez ê bi te deqê kitêbê bêjim da tu baş tê bigey. Nûke a ev e demare xane ye. Bira ev e nûke demare xane ye êkê ji va. Ev e tewerê demare xane ye. Nûke ev e ne ne demare ha. Ev e ne bi te endam. Dirist e? Komekê ji va pêk ve sehkê bira. Ez ê yekê dî jî bi te çêkim. Ev e demarekê dî ye. Û li verê jî bû nimûne te demarekê dî heyt ev hemî stirya bendikî derdikevin. Ev demarê tenê modem bûne pitir ji demare xaneyekî wate ev ê dibite demare şaneyê li vê mantiqa henê pêk înit. Hal vêrê. Bes eger tu vê mazinkî sehkî eger tu van her sêkê tenê dubare wergirî ev ê me nû kebû te wê nekirîn ev van her sê tewerê tenê tu dê bînî ev her sê tewerê tenê tiştekî hey rabteke di navbeyna wa de pêk ve girêdan. Ev pêk ve girêdanane bi rêka çi ye? Bi rêka bestere şaneyê. Wate have dê şinî bite demar. Sehk. Demar şinî dê li vêrê bite demar û dê bite endam. Wextê te çend xane geheşt neyek bute demare şane pêkîna nûke ha ev e li vêrê ev e vê cavê demare şane ye. Demare şane. Paşî bester jî hate di nav de bû pêkvegirêdana van tewerê tenê û zêdehiyê çeqdar. Sehkê yanî gurzeke ji tewerê demare xanê û zêdehiyê çeqdar. Feqet piştî hingê bi rêka bestere şanê û pêk ve hatîne girêdan. Nûke te bestere şanê hay û te demare şanê hay. Eve dibû te çi pêkînî dibû te endamî pêkînî. Li vêrê pirsiyara min ji te ew e. Nasê kitêbê çi gotiye te da tu bala vî babetî ji xwe vekî tu hizir nekî ev e demar kamil e çi te di nav pêkhatina kê de çi te di nav pêkhatina masûlkeyê de. Kitêbê deqê wê hêt navbeyna du kivana de dibişte de her masûlke rîşalek dumahîkeka demarî pê ve tête girêdan da çalakiya wê kontrol biket. Wate xwe tabî demar el kî ve û heger bes dumahîkê demarî bêne biçine di nav masûlkeyê de ev e bazarekê diye. Nûke ji vî demarê henê ev ê wek endam bi tenê segê Ev demarê henî wek endam pêk hatiye ji bestere şane, pêk hatiye ji gurzê zêdehiyê çexdar, pêk hatiye ji gurzekê tewerî û bestere şane rabtekê di nav beyna we de dikit. Şunî ew bi demare şane pêk hatiye ji hindek demare xane ya. Şinî ew xane pêk hatiye ji leşê xanê û zêdehiyê çexdar û tewerî û şinî dûmahîka tewerî feqet ew zêdehiyê li dûmahîkê ev bi tewerî ve ew çinib masûlke rîşala ve têne girêdan. Yani hema tu li vê li cihê me zira xwe bike baba ve demar hemî naşte tê de. Naşte di nav pêkhatina wê de. Feqet di mahîkê demarî çin ê girtinê yan jî bi kê ve tê negirê de masûlke rîşa ve. Gel min sehke vî wêneyê evê dest pê kim çêkirî. Nuke hal vêrê hê. Ha ev xala henê. Ha ev e dumahiya demarî. Ha yekê ji va. Dumahiya demarî. Ev e dumahiyeka demarî ye. Hê ev e yekê dî bû masûlke rîşaleka dî çû. Ev e li vêrê dê vê masûlke rîşalê ve yê te girêdan û li vêrê dê vê masûlke rîşalê ve yê te girêdan. Da çalakiya kare bê bû fireket eger pêdivî bû demê çi da demê girişbûnê de. Qutabî di vî wêneyê henê de jimareka zûra masûlkê te yê leşî dibû te diyar kirî. Evî maso evî wêneyê henê sehkê qutabî hêj. Evî wêneyê henê çawa dê kontrol kî? Rêkeka gelek bi sanahî ay. Carê ez ra min bûte wan masûlka evê ku Di vê waneyê de wanê dibêt ku em dê behs jê kin û dê kefte di rêka te de yan jî li bendê çarê dê kefte di rêka te de. Tu tişê nûke lexêkî û tu tişê nûke ji ber nekî. Giringiyê pê nedî. Yanî ez dê bo te fiyekê danime ser ku tu vî carê nûke ji ber nekî. Li vê rê sehkê tu tişê masûlkêya şûr di vê rê de nexwînî. Çimkî nûke em dê bo te behs kin. Di gel pêk hatine. Tu tişê masûlkêya sêser û masûlkêya duser nûke ji ber nekî. Hema bi xwe tu dê têgehî ne tu dê ji ber kî. Her di vê waneyê de waneyê dibê tu. Paşî tu diçê masûlkeyê ronî her du ku nûke van ji ber nekî haliye. Çimkî ewa jî di bendê çarê de tu bi xwe dê bi ron û aşkerayî zan. Paşê tu diçê kelîma jê hal vêrê qutabiyê jê. Hema dê bo te ronkirinekê dim. Ne bes ev e. Her tiştekî wisa spî diyar kit li vêrê. Eve hemî. Eve hemî çi ne qutabî hêja? Eve hemî jê ne. Hema nûke ji vî rismê henê bi xwe bizane. Eve jê ne. Bestereşane ne, rabta vî peykera masûlkeyê bi kîrî ve ve bi hestî ve girêdaye qutabî hêja. Baş. Eva nûke nexwîne. Paşî. Grûpekê dî me yê hey qutabî sehkê. Grûpekê dî me yê hey hema ji navê wa diyar e. Bo nimûne. Eve ne hema ne ne gelek tiştekê mezin e ku tu bêjî masûlkeya zikî ye. Hema eve ya ron û aşkera ye, ne gelek tiştekê zehmet e. Eva masûlkeyê çi ne? Masûlkeyê di nav çavan e. Eve ne tiştekê gelekê bi zehmet e, hema eve bi xwe ya diyar e. Nûke eve masûlkeye baqalingî ye, yanî ya pişta pê di mirovî ye. Eve ne tiştekê gelekê mezin e, hema tu dê bi xwe zanî. Çi dimîn te li vir yanî hindek navê to piçekê didî. Mesela vê gavê eve qutabî. Eva masûlkeya taniştê ye. Ê ne tiştekê gelekê mezin e tu bijî ez vî rismî ji ber nakim. Hema bi xwe yê wazih e ev wêneyê henî. Durist e? Çi dimîn te li wêrê? Ev masûlkehanê dimîne te eva nîvxar ku em neşên ser çi bînin. Yanî tu neşên mesela têbigehî bo çi ya nîvxar e. Bes tu tişên bêjî sehkê ha li vêrê ya qews e li vêrê sehkê ya nîvxar e ji ber hindê ev ramana henê ya dayê qutabiyê hêja. Piştî hingê te di masûlkeya mîkanîkî, masûlkeya durînê evan her dukê tenê tu neşê ronkirinekê bidî. Eger tu ji ber kî bi tenê van her dukê tenê ji ber ke yê dî hemî înşallah tu dê kontrolê li ser kî û eve jî masûlkeya sîngî ye. Eve ne tiştekî gelek gelekê bi zehmet e û gelek nebêje ez vî rismî ji ber kim an ji ber nekim. Belê hema dî vî rismî xwînî û yê giring e û gelekê bi sanahî ye tu ji ber kî ma dê bo çî nimrek bû te jê tu dê vê nimra hanê ji dest xwe dî. Paşê em dên qutabiyê hêja. Babetekê dî yê serekî me yê hê qutabiyê hêja. Ew jî cûrê di masûlkeyan e. Ev e me berî hingê jî amaja pê de. Sê cûrê di masûlkeyê tên. Peykera masûlke. Em dên babetê di wanê ev rike de giring ev e qutabiyê hêja. Dobên sekir. Cûrît masûlke. Me çend cûrît masûlke hene? Ev çend careke me got peykera masûlke, huliya masûlke, dila masûlke. Divêt em vî babetî kontrol bikin qutabiyê jî. Carê me li vîrê sê wêneyê tê. Evî wêne wek wêneyê kitêbê carê. Yani tu neşê çi di vêrê bigehî ha. Nûke eger tu sehkê evî wêneyê henê ew xalê nûke ez bo te rûn dikim tu neşê di vêrê de tê bigehî. Bes çi ser te bê diviye carê? Sade. Bizaniye ve peykera masûlke. Şiklê wê ji ber kî. Ev e masûlkeya hulî ye. Şiklê wê ji ber kî. Ev e masûlkeya dilî ye û şiklê wê ji ber kî. Û zêdetir em neşên çi dîl ser vê re ron kin bêjine te ev e xanê divê tosana û tosana çinkî diyar nakin. Yani bin vê pêkhatina henê ya mîkroskopî de bo te diyar nakin. Ê, pa çi bikî? Ser te pêdiviya van her sêke tenê wek şiklê xaricî, tu bizanî ev e peykera masûlke, huliya masûlke, dila masûlke. Bo tu dê vî tiştêkî, çimkî dê êkê ji va bo te îne te li îmtîhanê, dibêje te fermana vî wên vî şaneya beramber, fermana wê çi ye? Yan jî pêkhatina wê çi ye? Yan jî şêwê xanê wê çawa ne? Durist e? Yan jî ev e êke ji saxletê çi? Ev ê şaneya beramber. Dê bo te bes rismî îne. Durist e? Êdin ser te pêdiviya corê wek şiklê xaricî tu bizanî her êkê ji va çi cûre masûlkeyeke xutabiyê hêja. Paşê em dên xutabiyê hêja. Nûke li vêrê xutabiyê hêja. Eger em ciyawaziyekê wergirin navbeyna van her sê masûlkeyê tenê de û ez bo te vî xiştê henê bêjim dê bite rêkeyeke teqlîdî. Durist e? Û tu dê mihawilêkî eger me bo te vî şêweyê got tu dê elimiya ji ber kirinê. Durist e? Dabên evan xalê di vêrê de Evî cedwelê li pêş çavê te, xwe tu êkê ji ber nekî, bil'ekis tu hemiya tê bigehî û çi cara mihtac nebî cedwelê bi vî şiklê henê ji ber kî qutabiyê hêja. Destpêkê qutabiyê hêja ku em bişên van her sê masûlkeyê tenê jêk cuda bikin, da pêk ve tê bigihin her xalekî ji bo çî di vê masûlka henê de ye yan jî her ji bo çî ev sîfete li dev heye. Em dê dest pê kin. Li virê dê te hebe destpêkê tu dê hestiyekî risim kî. Tamam. Cûrekê masûlka tu dê bi vî hestiyê henê ve girêdî. Ev el vir. Ev e masûlkeyek. Ev e jî masûlkeyek. Ok. Paş, xala diya giring ku di meşhûr pê hebit. Ev e bi rêka hindek bestere şana bî ve hatîne girêdan. Ku em dibêjine van Jê. Durist e? Û ev ê di nîvê de wekî me gotî nûke ev ê henê hestî ye. Ev e hestî ye. Tamam. Ev e wêneyek. Eger te hestî li cihekî dît qutabiyê hêja, wate bi ramana hindê têt ev wênê li beramber peykere masûlke. Ev e wêneyek. Du. Tu dê li virê bi şêweyekî sade em dê dilî risim bikin. Me got çar jûra pêk hatiye. Li virê qutabî dîwarê wê yê dilî ev e hemî masûlke. Kîj cûrê masûlke dile masûlke. Wêneyê dî qutabiyê hêja em dê li vêrê endamekê navekî çêkin. Bo nimûne dê aşikê çêkî. Evel vêrê dibêjî ev bi xwe çi ye? Aşik yan jî meîde. Li vêrê tu dê ê bijî masûlkeyeka dîwarê aşikî de hey. Çikî nîvo wî ya xalî ye. Evet bite masûlke. Tamam. Ji çi cûre masûlkê ye? Hulî ye masûlke. Tamam. Do bên li dî vowêna û karekî li kî ve heye can û rêk û pêk em ciyawaziyekî di navbeynê we de çêkin bes bi şertekî ji ber nekî. Ek. Eve dil kî ve bînî dibêjî bi hestî ve girê daye qutabî. Yani her cihekê te hestî lê dît masûlkeyek li ser bit ew çi cûre masûlke ew peykere masûlke. Durist xilas. Madem bi hestî ve girê da madem peykerî ve girê da eve çi cûre eve peykere masûlke. Eve medarexek. Evel kî ve heye? Dîwarê dilî de. Wekî nû kema ron kiriye. Evet girê de heye dîwarê dilî de. Bi tenê dîwarê dilî de heye. Evet girê de heye dîwarê endamên navekî wekî çi? Endamê navekî bû nimûne wekî oşkî, wekî rîvîka, wekî ku endamê zewzê, wekî ku endamê hersê. Heta dumayîk. Me nimûneya wergirtî aşik. Tamam. Li vêrê em dirobin pisyarek we dîkin. Ev e bû bi hestî ve hatiye girêdan. Li wêrê çi dikit? Çi fermanê digehîntî? Tu dibêjî leşî et livînit. Tamam. Sehkê leşî livînit. Pirêka çi? Pirêka rakêşana hestî. Yani dile masûlke di nav dîwarê dilî de çi dikit? Fermana wê çi ye? Dibêjî paldana xwînê. Şûlê ew e paldana xwînê ye demê girj e. Baş. Ev di nav aşkî de çi dikit? Yan jî di nav boriya xwarinê de çi dikit? Dê li vêrê bêjî paldana madeyan. Wekî paldana xwarinê. Can. Dê pisyarek we dîştek. Ev livîna peykera masûlkeyê dikit ku leşî dilivînit. Tu dê hizira xwe kî tu ji ber nakî. Hestî vegirê daye ok. Hestî tu radikêşit belê. Eger rakişa dî çi peyda kit livînê. Pisyar ew livîne di bin kontrola te de ye yan ne? Tu dibêjî belê di bin kontrola min de ye. Ji bilî nav pencikî masûlkeyê diparasî. Eh. Madem di bin kontrola te de ye tu dibêjî ev e bi şêweyekî xovîn kar dikit. Paldana xwînê ji dilî di bin kontrola te de ye? Nexêr. Tu dibêjî mehne wê ev e bi şêweyekî xwînevîn kar dikin. Paldana xwarinê, paldana madeya di bin kontrola te de ye? Nexêr. Tu dibêjî mehne wê ev e bi şêweyekî xwînevîn kar dikin. Ev e xalek wadî. Nûke ev e wek pêkhatin kalkî ve heye, fermana wê çi ye û çawa vî fermanî cih dîn. Ev e feqerek. Feqereya duyê qutabiyê hêja. Tu dê ê bêjî. Kodabên çi ne di nav vê pêkhatina henê de? Eger cizek ji vî masûlkê henê ez mezin kim. Ez dibînîm yê çawa ye qutabî sehkê. Tu dê parçeyekê ji vî masûlkê henê wergirî. Hemî ji gurza pêk hatiye. Ew gurzê tenê li dumahîkê dibine çi? Dumahîkê dibine masûlke rîşal. Nûke her êkê ji vo dibite masûlke rîşal. Ev e wek şêwê wê. Baş. Ka sehke şêwê wayê çawa ye? Şêwê wa dirêj. Yani ev masûlke rîşalê tenê yan jî ev masûlke xane çawa ne? Dirêj. Baş. Dabêne evê dilî de. Eger ez vê parça henê mezin kim û bînim wênek. Ez dê bînim tlûleyîne qutabî û tliqdar. Hal vêr. Ev êkadî dest pê dikin. Lûleyî û liqdar. Mane wê ha ev e masûlke xane ye û ev e jî masûlke xaneyê kadî ye. Ka çawa ev e masûlke xaneya êk e, ev e du e, sê e, çar e, ev e jî masûlkeya xaneya jimare êk, jimare êk, li vêrê ev e êk, ev e jimare du. Baş. Wekî wê em dê wêneyekî bo masûlkeya helî jî çêkin xaneyê duê. Dibînî li vêrê, mane wê li vêrê qutabî hêje da em vê rûnkirinê jî bidin. Ev e lûleyî ne her wesa liqdar in. Sehke peyva rêberiyê dê bute li vêrê nivîsim û geleka giring e. Tûrekê pêk tînin. Ez ê li vêrê pisyarê ji te kim. Bû şebekekê pêk tînin. Tiştekî gelekî muhîm e di vêrê de em dê nûke rûn kin. Li vêrê tu dê ê wênê masolkeya helî jî çêkî. Tu dibêjî xaneyê tu wî bi vî şiklî ne. Hemî şêweyê çawa ne? Şêweyê teşîkî ne. Li vêrê dibêjî şêweyê teşîkî ne. Nûke ha erê yekê ji bo masûlke xane ye û ev e jî çi ye? Masûlke xane. Ev e xaleka dî me şêwê di xanê wê zanîn piştî me wêne mezin kirî. Dabên xutabî hej. Ev xana henî ku eva bine masûlke rîşî yan jî masûlke xane. Çend navek tê de hene. Tu dibêjî bira her êkê ji vo Pitiriş navkek ya tê de heye. Du ne sê ne mana wê a li vêrê ev e navkek ev e du ev e sê mana wê dê li vêrê bêjî pitir ji navkek. Yani pitiriş navkekê yê tey. Beramber wê sehkê evê masolke xaneya henê bi tenê çi tê de heye? Bi tenê navkek ya tê de heye. Tenê êk navek ya tê de heye. Û li vêrê jî eger tu sehkiye wêney tu dê zanî ev li vêrê jî çi tê de heye? Tenê êk navekî yê tê de heye. Ev jî bes çi tê de heye? Bes navkeyek a tê de heye. Qutabî hêj. Baş. Da çend dirêjiyê bidin evî babetê henê. Em dên sehkînê qutabî hêj. Evel vêrê bi wazihî qutabî sehkî. Eve peyveka hey, ez ê bi te bi rengê dî çêkim. Peyveka hey dibêje te eve hêldar e. Eve dibêje te hêldar nîne û eve eve jî hêldar e bibûre. Û eve dibêje te hêldar nîne. Qutabî romana vê axiftinê çi ye? Yanî çi maneya ku bêje min eve hêldar e û çi maneya bêje min hêldar nîne? Ev masûlkeya helî ye hêldar nîne, ev her dukê dî hêldar in. Carê hêl çi ne? Hêl, zek. Saxletê hêldariyê pêş te de manteqên tarî û vebûyî peyda dike di nav kêrê de di nav masûlkê de. Eger manteqeya tarî bit û ya vebûyî bit, ya tarî bit, ya vebûyî bit em çi dibêjine vê? Em dibêjine vê hêldarî. Yanî xitotê tê de hîn. Xwe tu sehkiya resmî jî dizanî hindek xitotê tê de heye. Pisyarê li vêrê ew e xutabî hêja. Kî vê hêldariyê didê û bo çî êk hêldar e û êk hêldar nîne em dê hindek ronkir nakin. Carê nûket peykerî de hêldarî kî didê dubare hêldarî bi navikdaçûna aktîn û mayosînê bi şêweyekê cuda. Nûke li vêrê tu dê bêjî. Erê peykere masûlkey Aktîn û mayosîn hene? Dibêjî belê. Dile masûlke wekî wê ye. Aktîn û mayosîn hene? Dibêjî belê. Başa masûlkeya hilî. Aktîn û mayosîn hene? Dibêjî belê. Mane wê her sêka aktîn û mayosînê tê. Çunkî heke aktîn û mayosîn nebin û gelek karlêkê nekin ev masûlke neşê digiriş bin. Baş, hêşta ciyawazî peyda nebûye. Li vê rê dibêjî qutabiyê hêja. Pa ferqî çi ye? Navbeyna van aktîn û mayosînê tenê de. Seh kebab. Ev wênê henê li serî em dizivirine serî ve dibite wêneyê de ron kin. Di vêrê de hêla zêd heye. Dile masûlkeyê de hêla zêd heye. Di masûlkeya hulî de hêla zêd nîne. Yani te aktîn û mayosînê te heyîn. Bes te di peykera masûlkeyê de dile masûlkeyê de te hêla zêta heyî ku aktîn pêvet ê te girêdan, xetek diyar dibit aktîn pêvet ê te girêdan. Bes te di hiliya masûlkeyê de bi vî şêwazê henî nîne. Sekî hêdî hêdî di ciyawazî peyda bit ka di çawa hêldarî peyda bit û çawa hêldarî peyda nabit. Em dê xwe tabî piştî me zanî hêla zêd heye an nîne bawer ke hêla zêd guherînê peyda dikit. Hebûna hêla zêd bo me guherînê di sîfetê hêldarî de peyda dikit da tu baş têbigehî hêldarî çi ye. Da bên wê nekin xwe tabî. Em dên van Masûlke rîşalê tenê dubare wê nekin. Sehkê. Tu dibînî ev masûlke rîşale qutabî ji çi pêk hatiye sehkê? Hêlê dizêt. Ev hemî hêlê dizêt. Qutabî ev wêneyê henê bû dila masûlkeyê peykere masûlkeyê bû her duka guncaye çünkü her du çawane her du hêldar. Dê li virê ev me got hêla zêt e. Tamam. Çi hêla zêt hatiye girêdan? Aktîn. Ev hemî deziyet aktînî ne. Li vê manteqo henê jî hêla dî jî ya zêd de hemî deziyet çi ne hemî deziyet aktînî ne. Weke ev dê li vî bêjî ev aktîn e. Paşê me ya hey qutabî eger tu wênekî deziyekî dî jî yê protînî yê hey dê li verê bêjî di nîvê de ku stîrtir e ji wî Evet bite mayosîn. Nîvê de. Û her wisa li vêrê jî heye. Evet bite çi? Evet bite mayosîn. Û ava jî hêla zêde. Tamam. Hemû tu dê nûke sehkî. Hêldarî çi ye? Hêlê tarî vebûyîne. Ka sehkê resmî. Sehkê rûnkirineke sehkê hêlê dive sehkê. Nûke hêldarî bixwe hêlê tarî vebûyne. Temam. Bes sehke wêneyî hêlê tarî vebûyî dikevine pêş çavê te yanî wekî wêne tu dibêjî ha ev e sehkê ev e hêlê vebûyîne sehkê ev e hêlê vebûyîne. Digel wê hêlê tarî wate hêlê vebûyî tarî vebûyî tarî. Ev e hêldarî ye. Bawer ke ji egerê hindê peyda dibit ku aktîn û mayosîn bi şêweyekî yê di navik de çûyîn Bes çawa di navek de çûyîne? Bira terî bine digel ê ku du sehkê. Terî bine digel ê ku du pêk ve. Kîşkin terî bin digel ê ku du. Evê di masûlke rîşala jimare êk. Aha da ez wê nekim da tu bizanî. Nûke eve eve masûlke rîşala jimare êk e. Eve masûlke rîşala jimare du e. Eve masûlke rîşala jimare sê ye. Sehkê bira. Hêldariya vê ji çi peyda dibit? Ne hema tu dê bes bêjî aktînomyosînê bi navek da çin eve hêldarî ye. Êmanê di masûlka helîc de dê aktînomyosînê bi navek da çin. Bes eve bi şêwazekî yê hatîne rêkxistin ku ev masûlke rêşala li serî. Ka çawa aktînomyosînê tu hêla zêd hatîne rêkxistin ya di bin wê ji dewekî ye ya di bin wê ji dewekî yek e tu dê bînî hêla zêd ji destpêkê heta di mohîkê ya çawa ye hindî yek e. Ev masûlke rêşalê tenê hemî terî bine digerê ku du wextê tu seht kiyê Tu dê bînî hêlê tarî vebûyî di pêş çavê te diyar dikin wate eve çi ye eve saxletê hêldarî ye. Ka da bên sehkînê bo çi di masolka helî de ne hêldar e. Tu dê ê li vêrê wêneyê çêkî dibêjî eger ez masolkeyeka masolke xaneyeka wê wergirim. Li vêrê te navkek ya tê de heye. Nûke qutabî eve jî ji aktîn û mayosînê pêk hatîne. Bes çi hêlê zêd nînin sehk. Te li vêrê hindek diskêt heyn, hindek xalêt heyn. Aktîn ji vêrê derbas bit. Awsa. Û te hindek xaleka diya li vêrê hey û te yeka li vêrê hey. Aktîn jê derbas bit. Xaleka diya li vêrê aktîn jê çit. Xaleka diya li vêrê aktîn jê çit. Xaleka diya li vêrê êka li vêrê aktîn pê ve têne girêdan. Dubare qutabî di nîvo wa de her dîsa te myosînê hey. Ed vê te myosîn hebit qutabî. Aktîn û myosîn vê her du te hebin da girêjbûna masûlkê rê bidit. Ka sehkevî, sehkevî wê ney. Nûke ev e aktîn. Ev e myosîn. Tamam. Ev jî aktîn û myosîn e. Bes sehke wê ney. Hêleka zêd heye ku aktîn sabit bit xul ser girt. Yani hemî aktîn bi rêz binit gel êk û du ne, ne bi rêz in. Her êk yê li cihekî heye. Yani her êk yê ser xalekê şidiyay yê pêk bi hatîne girêdan. Yan ji di aktîn û myosîn bi navek daçin. Sehkê bira. Li vêrê jî aktîn û myosîn dê bi navek daçin. Û li vêrê jî aktîn û myosîn dê bi navek daçin. Bes navek da çûna vê çunkî hêla zêta hey wekî xitotekî bo mirovî diyar dikir şêwê hêldariyê didê. Li vêrê jî aktîn û myosîn dê bi navek daçin. Bes çunkî ne rasta êkin, nehatîne tertîpkirin ser çi hêlê dizêt, tu nabînî bi şêweyekê çawa tu nabînî bi şêweyekê hêldarî. Wate sehkê girijbûna masûlkeya hilî bi gelek îtîcaha ye. Durist e? Yanî hosa ev îtîcahekê girijbûnê, ev hosa girjit bit, ev îtîcahekê diyê girijbûnê û ev îtîcahekê diyê girijbûnê. Bes dile masûlkê de û peykere masûldeyê de êk îtîcahê hey sehkê xutabî ji hêla zêd berevşinav de û ji vî layê dî jî berevşinav de. Ev gele muhîm e. Sehkê hebûna hêldariyê hêla zêd eger te divê tu masûlkehanê girij bikî di van hêlê zêd her duka çi nêkî dê gehîniye êk hewsa dê nêzîkî êk. Wate sehkê îtîcahê girijbûnê êk e. Yani hemî hewsa girjit bin. Bes di masûlkeya hilî de çunkî te çi hêlê zêd nînin her aktînek li cihekî bi xalekê ve girêdaye mana wê dê te gelek îtîcahê di girijbûnê hebit. Ji bo çi? Çunkî da vê masûlkehanê hemiyê ji hemî re xava girijbûnê bo peyda kî. Yani hosa dê girij bit û bi vî şêweyê dê girij bit û li binî ve dê girij bit heta vê masûlkehanê çi lê dikit vê masûlkehanê girijbûnekê li dev peyda bikit û bişit mesela paldanekê bo çi peyda kit paldanekê bo madey peyda kit. Em tên xutabî sehkê. Bo pêkvegirêdana van masûlkexaneyê tenê yan hindek ji wan bêjin masûlke rîşal. Bo pêkvegirêdana wan li hemî ya li her sê cura tu mihtacî bestere şanayî. Yani hal vêrê rabta van pêk ve tu mihtacî bestere şanayî. Rabta van pêk ve tu mihtacî bestere şanayî. Rabta van pêk ve tu mihtacî bestere şanayî. Yani di her sê goda te çi heye? Bestere şane te ya heye. Bestere şane. Li vêrê bestere şane û li vêrê jî bestere şane. Çima li vêrê ferqî di navbeyna her sê bestere şane de? Ferqî di navbeyna her sê bestere şane çi ye? Ev her sê bestere şaneyê tenê bi tenê di peykera masûlkeyê de sehk. Peykera masûlkeyê bi tenê de bestere şaneyê teyn bû pêk ve girêdanê û li dûmohîkê ev bestere şane hemî xwe digehîn ne êk dabû te jêyekê pêk bînin. Ji ber çi da vî masûlkehanê dûmohîkê bi kî ve girêdit bi hestî ve girêdit. Wate bestere şane di vêrê de pêkvegirêdana masûlkerî şala bi xwe ye jî bi êk û dive û her dîsa ev bestere şanê tenê dûmohîkê hemî xwe digehîn ne êk û dê bo te jêyekî pêkînin da bo te vê masûlkehanê bi çi ve girêdin bi hestî ve girêdin. Baş. Ma di dile masûlkeyê de û hiliye masûlkeyê de ma tu mihtacî hebûna jiyayî nexêr tu ne mihtacî. Ma dê bo xwe gehîn ne yek bo te jiya pêkînin çunkî te hestî li wêrê nîne. Eger te hestî hebit tu mihtacî jiyayî eger te hestî nebit te pêdivî bi jiya nîne. Qutabî xaleka xala dûmohîkê ku bi tenê têbîniyeke bi hiliya masûlkeyê ve girêdaye dibêje te masûlke xaneyê tu li dûmohîkê wextî xwe digehîn ne yek bo te wekî parka pêk tînin da van dîwarê endamê di navekî hemiya çi lê bikin hemiyê textiye kin. Yani bi tenê li wêrê bo te parka pêk tînin çunkî teşîkî ne ha êkê çi de berêkî dî bo te parka pêk tînin wekî vî wênê henê hê. Yani li dûmohîkê ha ve hemî dê bi te çi? Ev hemî dê bi te parik yan jî dê bi te para pêkînin. Xwedawî piştî em vê. Başî têgihiştîn. Da bin sehkinê ha eva me nûke em me xwe têgihandî û em têgihiştîn. Şîna wî cedwelî evê me gotî. Da muracehe kir ser wî cedwelî bikin sehk. Nûke dibû te şinî bi sanahî kevit. Piştî te melumat li ser wergirtîn dê nûke şinî bû te ev cedwelê henê bi sanahî kevit. Tu dê bijî peykera masûlke bi hestî ve girêdaye. Huliya masûlke endamê navekî ne. Dila masûlke dîwarê dilê ye qutabî. Ev xaneyê dirêj in, xaneyê şêwê teşîkî ne û xaneyê çi ne, xaneyê lûleyî ne û piştî xaneyê liqdar in. Em dê exîrî behs bikin. Zor navek tê da êk navke êk navke. Ev nûke me bû te resim kir tu ji dê bi xwe resim kî da ji bîra te neçit. Hêldar e ne hêldar e hêldar e. درست e û me hêldarî ji gote de bo çi sifetê hêldariyê dide. Xwe vînin, xwe nevînin, xwe nevînin ev e jî rûn û aşkera me bû te ferman û ê got. Ev e dê bû te jiya pêk înin. Ev yek nagirin, ev yek nagirin jê. Manê me li vêrê jê nevên, me li vêrê jî nevên çunkî me hestî nîne. Ew cihê hestî lê hebit me li wêrê jê divên. Piştî hingê berpirseş çi livîna ling û çingînî yanî leşê de dilivînin. Berpirseş çi paldana yan jî veguhastina xwarinê. Berpirseş çi dila masûlke berpirseş paldana xwînê. Piştî hingê dê zêdetir çi mane? Zêdetir yanî herek şo xalekayî bes pê vegirêdayê. Yanî neke ciyawazî herekî xalekayî pê vegirêdayê. Ev e gurzêt masûlkeyî pêk înin. Tamam e? Li vêrê xaneyê tu di navik de çim da te çi pêk bînin da te peran pêk bînin. Sifeyha da te pêk bînin. Li vêrê xaneyê tu wan liqdar in û tûrekê pêk tînin qutabî hêja. Bi rastî sehkê qutabî hêja. Ez ê bo devê xala henî rûn kim. Da pêzanînê te li ser zêde bin. Hal vê. Kabû jî tûrekê pêk tînet sehkê. Ez ê te zivirîn me ewî wêneyê evê me çêkirî. Hal vêrê. Û ez ê vî wêneyê mezin kim. Da foksa te bes li ser vêrê bin. Sehkê qutabî. Di vê manteqa henî de nûke ev wênê he evê me çêkirî have. Ev e masûlke xaneyê dilî ne. Li vêrê êk pisyar êk rûnkirin ez ê bo te bêjim. Heta ev masûlkeyê dilî sehkê qutabî heta ev masûlkeyê dilî girij bin bi tenê li vêrê êk agehdarî bû têt. Nûke di vêrê de di masûlkeyê dilî de tabiî gelek masûlke xane ne mane. Ne wekî peykera masûlkeyî, her masûlke rîşalek di mohîka tewerek di mohiya demarî digehetî. Ne wisa ye. Ev e bû dilî bi tenê çi çit, bi tenê êk ragihandin bû çit. Ew jî bû kî ve çit. Em dê paşê li bendê di wê ron kin. Me ya hey girê berîka guhoke û girê guhoke zikoke. Agehdarî bi tenê bo girê berîka guhoke çit. Wextê agehdarî bo girê berîka guhoçe çit re'sen kareb tê de peyda dibit û bo her du guhoka firê dikit. Paşî bo ji girêya dî çit û ew girê bo her du zikoka çit. Mena wê sehkê. Êk agehdarî hat bo çi? Bo van masûlke xaneyê tenê hemiya tenê êk agehdarî hat. Li virê pisyar ew e. Nûke eger masûlkeyek hate agehdarkirin Çawa dê av agehdariya henê belav bide di nav hemî masûlkeya de? Li vêrê ev e bes ya dile masûlkeyê de heye qutabî sehke. Li vêrê me rabteka heye di nav beyna van her du tenê de. Feraxek hava rabtek. Ev rabta henê wextê ev masûlke kare bi digeh tê vî masûlkeyê tê te agehdarkirin di heman wext de bo vê jî tê te veguhastin û tê te agehdarkirin. Ji ber hindê wextê tu kare bê Agehdariyê kare bû bo girê firê dikî û bo her du guhoka firê dikit. Eger tu hizir xwe dikî di nefsî wextî de ev guhokanê hemî çilê de di hemî girşit bin. Hemî masûlke xaneyê tu wê pêk ve. Bes di masûlke rîşalî de me têbiniya hey bişte te hêza girişbûna wê bende li ser çi? Bende li ser agehdarkirina masûlke rîşal e. Wate sehkê hindî pitir masûlke rîşal bêne agehdarkirin yanî pitir di mohîkê demarî Gehne pitir rêjeka zor ya masûlke rîşala e di wî haletî de dê bi hêztir lê bes di dilî de me we negotiye. Me nîne hêza girişbûna wê li ser masûlke rîşala bid. Êk de agehdarî dê bo êd, piştî hingê ew agehdariya di navbeyna wan de belav dibit. Ji ber hindê ev mulaheza di rêberiyê de gotiye de ya gotiye de liqdar in û tûrekê pêk tînit. Halvara digehne êk wekî şebekekê pêk ve tînit. Hema êk agehdar bû kare bi çû tê de ew kare be di nav hemiya de tê de veguhastin qutabiyê hêja. Em dên dirêjiyê dîna babetê xwe. Li vê rê hindek milehazet biçîk me yê teyn ez muteekid im ev milehaze hemî me di nav şerhê de gotin. Ramana saxletê hêldariyê ew e ku deziyên tarî vebûyîne wate hebûna ektîn û mayosînê ne. Ku masolke xaneya dibirin yanî di nav de hene bi rengekî dirêkxistîne sehkî yanî dirêkxistîne ku bi şêwazekê bi navek de çûyî pêketîne. Bi şêwazê navek de çûna wê ya ciyawaz e digel kê digel masolkeya hulî. Ev eger hêldariyê biditê. Piştî hingê pêkînana jêya ya girêda bi hebûna çi ve ya girêda bi hebûna hestiya ve. Hestî hebit ez mihtacî jêyî me. Hestî nebit ez pêdivî jêyî nakin. Wate tenê di peykera masolkeyê de jê têne berhemînan têne dirustkirin çunkî peykera masolke bi tenê bi hestî ve girêda ye. Piştî hingê dibêjite masolkeya helî di kîrê de heye wek nimûne Ji bilî aşikî ba dibî cûk û harsê yanî sorsorke malbiçîkî de hey, mîzdankê de û lûleyê dixwînê de hey, her wisa di aşikî de pitirî ya endamê dîwarê di endamê di navekî hemiya çi dide heye hemiya masolke huliya tê de hey. Eger tu sehkê vî wênê henî kitêbê jî qutabî dî bînî sehkê li vêrê eve hêla sehkê eve sifetê hêldariyê ne have ew xetê tenê eve hemî sifetê hêldariyê ne. Durist e? Ev e hêleka tarî, hêleka vebûyî. Hêleka tarî, hêleka vebûyî. Bû te wekî sifetê çi diyar dikit? Wekî sifetê hêldariyê bû te diyar dikit. Û ev e navikên xutabî sehkê. Hevê masûlke rîşala henê pitiriş navkekî ya hey. Durist e? Û her êkê ji va ji vê xalê heta vê xala henê ev e çi ye? Ev e masûlke rîşaleke xutabî ye. Hêja. Em dê babetekî dî me heye gelekî giring e qutabî. Ew jî pêkhatina peykera masolkeyan e. Yanî bes behsê çi ye? Bes behsê peykera masolkeyê. Dabîn destpêkê sehkê em dê hinde rûnkirinê biçîk din û em dê şinîçin vê wêneyê henî hemiyê çi lêkin em dê wêneyê resim kin deqîq. Tu dê destpêkê her masolke rîşalek peykera masolke yan jî her masolke rîşaleka peykere Masûlkeyê çawa ye fire navek e. Taban eve dubare ye. Pitireş navkekî hay. Peykera masûlkeyê sedan hezaran masûlkerî şola pêk têt. Yani me gelek cûrê peykera masûlkeyê hey. Hinde peykera masûlke mezin in bû nimûne wekî vêrê. An wekî vêrê. Yan jî wekî çi? Wekî yê ronî. Bes nûke eve peykera masûlke ye. Bes ma hecmê vê mezin e? Neyê mezin e. Manê ew tiştê eve pêdivî. Her nefsî wê eve jî pêdivî ye. Jimara lûleyê dixwîne vet bûvî çin. Dê hindî wê bineva bûvî çin. Nexêr dê ciyawazî hebit. Wate peykera masûlkey sedan hezaran masûlkerê şala pêkhatiye. Okey bes tu dibêjî el dîf qebarê wan dîf qebarê masûlkey her wasa bestere şane û lûleyê dixwînê jî tê de hene. Yanî li dîf qebarê wê ha. Nûke eve çend biçîk e hind mihtacî lûleyê dixwînê û bestere şane ye. Kemiyeke biçîk. Eve gelek mezin e, pitir mihtacî lûleyê dixwînê bestere şane û pitir mihtacî masûlkerê şale. Eger evê masûlka henê eva biçîk 100 masûlkerê şal tê de hebin, îhtîmale evê de 2000 masûlkerê şal tê de hebin. Eger evê 10 tê de hebin, îhtîmale evê de 150 masûlkerê şal tê de hebin. Wate hê sehkî ji gelek masûlkerê şala pêk hatiye, bes li dîf qebarê masûlkeyê tê de guhartin. Her wisa li dîf qebarê masûlkeyê Kemiya wan bestere şana evê pêkvegirêdanê bi wa çêdikit. Her wisa kemiya wa lûleyê dixwînê evê dibû çin zêdetir e ji masûlkeyeka. Çawa masûlkeyeka bijîk yanî li dêv qebareyê eve têne guhartin. Paşê dibêjî masûlkerî şal bestere şaneyekî tête dapoşî. Firmana bestere şaneyê çi ye? Bestere şane di nav masûlkeyê de çi dikit? Êk, piştevaniyê didê. Hema eve firmana bestere şaneyê ye. Wextê dibêje de piştevanî parêzgariya endamê di navekî dike. Yan jî endamê di leşê dike. Û bi hêzê têxit. Aha. Yanî bestere şane piştevaniyê didê û quwetê didê. Ji ber çi? Çunkî dibêje de masûlkerî şal ya nazik e îhtîmal e tûşî hingavtinê bit, tûşî têkçûnê bibit. Durist e? Qadî kî wî parêzit? Li dev xwe kî dê rabtekê digel hindekî dî çêkit û wî masûlkerî şalê parêzit. Bestere şane dê vî şolê henê kit. Da çi lê bikit? Da vî masûlkerî şalê henê çi lê bikit? Ji hingavtinê parêzit çunkî ya nazik e. Wate hebûna bestere şaney piştevanî ye, hêzê têxit û parastina wê jî dike çunkî çi ye? Çunkî ya nazik e. Tûşî çi dibit? Tûşî hingavtinê dibit. Pisyareka dî ya giring xutabî dibêjte de saxlemî ya masûlkey bendel ser çi? Yanî ku ew masûlke dirust şolê xwe bikit, sehkê, têk neçit, xanê wê nemirin, berdewam bête agehdarkirin da giriş bibit. Ma masûlke çi dikit? Girj û xof. Heke girj û xof bid mihtacî agehdarîya ye. Durist e? Em dê li vêrê ronkirinê din. Pêdivî bi xwînê ye û pêdivî bi demara ye. Boçî qutabî him bes dê hizira xwe kî. Pêdivî bi xwînê heye da madeyê di xwarinê bo biçin. Durist e? Ev madeyê di xwarinê wextê têne helweşandin bi hebûna oksîjenê de tev çi destê xit? ATP. ATP giring e bo çi? Bo girişbûna masûlkê. Ê bira ev e giring e bo saxlemiya masûlkê. Eger tu madê di xwarinê bû nebî madê çawa giriş bû? Dê çawa ATP? Ê ne dê bite paşê dê bite wastiyana masûlkê hingê neşit şolê xwe bikin. Yani dê bite ya nesaxlem. Ba demar bû çi ne? Ê bira demar bû agehdarkirinê ne. Eger masûlke rîşal neyê agehdarkirin giriş nabit. Bête agehdarkirin dê giriş bit. Wekî di vî wêneyî de diyar sehkê ev e têt ha ve dumahîka demariye. Bi vî ve tê de girêdan, bi vî ve tê de girêdan va masûlke rîşala hemiya çi lê va masûlke rîşala hemiya agehdar dikit xudabî. Dên exîr mülaheza wî çi dibêjte te? Dibêjte te masûlkeyê çalak ev e ne tiştekî gelekî bi zehmet e. Masûlkeyê çalak pitir wizê bi kar tînit. Durist e? Masûlkeyê ne çalak kêmtir wizê bi kar tînit. Masûlkeya çalak wextê pitir wizê bi kar tînit maneyê pitir mihtacî çi ye? Pitir mihtacî madeyê di xwarinê ye. Vêrê dibêjî masûlkeya çalak wizeyeka zêde bi kar tînit ji ber hindê berdewam pêdivî bi oksîjînî û pêdivî bi madeyê di xwarinê ne. Kî dê oksîjînî madeyê di xwarinê gehîntê bi rêka xwînbera dê gehetê paşê bi rêka molûleyê di xwînê dê lê guhartin çêbû dê va madê di henê çinêkê dijê wergirin. Masûlke bi reka zûra bermayekê di zînde çalakiya peyda dikir. Piştî wê oksîjînî tînit ma hebûna oksîjînî madê di xwarinê hilweşînî tebî piştî hingê bermayek peyda dibin. Dê bi rêka xwînhênê re çinêkin dê derhavêştekî ve dê derhavêşte ji derve. Tebî ev xalin bû te ron kir. Çi xwînber bin yan xwînhênmer bin dumahî ku wa çi ye dumahî ku wa her molûleyê xwînê ne qutabî ye. Wekî di vê wêneyê de ya ron û aşkere ku ev e xwînhêner e û ev e xwînber e û piştî hingê wextê çine di nav wêrê de sehkî dibine molûleyê xwînê di biçîktir wextê çine di nav kîrê de nav pêkhatina masûlkeyê de. Em dên evan û ke me gotî sehkê piştî hingê em diwergirin pêkhatina masûlkeyekê li vêrê sehkê. Qutabî bo têgihiştina babetê pêkhateya peykera masûlkey em mihtacî vî wênê henê ne ku em gelek gelek bi ciwanî evî babetê henê şirove kin û mihtac nake tu çi cara van xalê tenê hemiya ji ber bikî. Ku tu gelek seh kinî. Her nimûneka peykera masûlkeyê tu bînî çarî şenî ne. Bes di kitêbê de kîş masûlke dihate? Masûlkeyeka şûrya dihate wekî di vî wêneyê de diyar seh kin. Ev e botel kîrê dihate? Masûlkeyeka şûr ya li ser miliya dihate. Tamam. Do bên sehkinî. Evî masûlkehanê em wêne bikin kaş çi pêk hatiye. Evê masûlkehanê ya şor li vêrê ev e wek nimûne dê wergirî. Ev e masûlkeya şor. Tamam. Ka evî wek nimûne mezin bike. Hal vêrê. A ev e hêşta masûlkeya şor hê. Tamam em dê mezin kin. Nûke ev e. Ev e çi ye? Ev e masûlkeya şor e. Yani bes me ya master lê kirî ha. Hêşta me em neçûne nav pêk hatina wê de. Eger tu sehkiyet nav pêk hatina wê de qutabî hal vêrê. Ev hemî gurzêt masûlkeyî ne. Her yekê ji va. Gurzên masûlkeyî. Ev e jî gurzê masûlkeyî ye û ev e jî gurzê masûlkeyî. Mana wê masûlkeya şûr di nav pêkhatina wê de çi tişt heye? Gurzê masûlkeyî ne. Baş. Ba gurzê masûlkeyî çi ne xutabiyê hêja? Eger tu bê gurzekî masûlkeyî mezin kî li verê Tu li vêrê bêjî ez ê gurzekê masûlkeyî mezin kim. Dê bînî ev gurzê henê masûlkeyî ji komeka masûlke rîşalan pêk hatiye. Wate sehkî hê. Eva sor eva min mezin kirî eve jî hêşta gurzê masûlkeyî ye. Çunkî bi tenê min mezin kir. Sehke di nav pêkhatina wî de eve hemî masûlke rîşal in. Eve jî masûlke rîşal e û eve jî masûlke rîşal e. Manê pêkhat navî gurzê masûlkeyî de masûlke rîşale heye. Tamam. Ev masûlke rîşanê tenê çawa rabit bûyne digel ê kudû? Çawa pêk ve hatîne girêdan da gurzekî pêkînin dibêjî pirêka bestere şaney. Yanî pirêka hebûna bestere şaney pêk ve hatîne girêdan bûte gurzê pêkînay. Tamam. Dabên bo eger em vî masûlke rîşaleka henî jî hecmê wê piçekî meztir lê bikin. Û em sehkinet nav pêkhatina wê de. Ez ê çi bînim? Nûke eve jî hê şinî min mezin kir. Ev e nimûneyeke li ser çi? Ser masûlke rîşalek. Eger em sehkine pêkhatina wê, dibînîş hindek masûlke rîşalokan pêk hatiye. Yani deziyet protîniyet biçîktir. Di nav pêkhatekê de heye, nav pêkhateya masûlke rîşalan de heye. Tamam. Li vê rê qutabî hêja. Ev e çawa rebit bûyîne digel ê ku du? Li vê rê ev e çawa pêk ve hatîne girêdan? Da te masûlke rîşalê pêk bînin. Her bi hebûna çi tiştî ye? Her bi hebûna bestere şaney. Paşê tu dê eger te viya tu êkê ji van master lê bikî. Tu masûlke rîşalokekê master lê bikî. Tu dibînî sehkî eger tu sehkiyê pêk hatina wê hindek tiştê di nav dayîn. Êk tu dibînî hindek hêlê di nav dayîn li vêrê. Li vê mantaqa henê ev dibine hêlê dizêt. Ji hêleka zêt bo hêleka ziyad zêt ji êkê bo êka dî em dibêjine vê parçeya masûlkî. Manê her yekê ji bo çi ye? Parçeyeke masûlkî ye. Di nav vê parçeya masûlkê de çi heye qutabî? Di nav vê parçeya masûlkê de deziyê zirav û deziyê stîrê heye. Deziyên zirav û yê stîr. Ev ê zirav me çêkirin, piştîngê tu dê bêjî ev e deziyê stîr in. Hal vir. Ev deziyê tenê stîr sehkî. Eger tu li vêrê bînî maztirkî, şînî tu çêkî, tu dibêjî ev e hindek zêdehiyê pê ve heye. Ev ê heyî stîr em dibêjinê mayosîn. Ev ê tenê yê ziravtir li vêrê ku ev ê tenê wekî morîkan em dê paşî nûke behsê wekin. Ev e dibite mayosîn. Efû ev e dibite Ektîn. Wateyê zirav ektîn in. Yê stîr mayosîn in. Ev e nûke pêkhatina çi ye? Pêkhatina masûlkeyeka şûra heta tu digehî dumahîk pêkhatin. Wate pêkhatina wê ya êkê. Eger tu masûlke şûr wergirî piştîngê dibite çi dibite gurzê masûlkeyê. Gurzê masûlkeyê ji çi pêk hatiye? Ji masûlke rîşala. Masûlke rîşal ji çi pêk hatiye? Ji masûlke rîşaloka. Masûlke rîşalok ji çi pêk hatiye? Parçeya masûlkê. Parçeya masûlkê ji çi pêk hatiye? Parçeya masûlkê ji ektîn û mayosînê pêk hatiye. Baş, tamam. Sehkê qutabiyê ji. Evî wêneyê henê, sehkê hal vêrê. Bîne vêrê sehkê. Evî hêla zê dizane û digel vî hêla zê didane. Dibite hendek ronkirina te. Eve me gude de ektînin. Li vê mantaqa henê. Û eve me gude de çi ne? Eve me gude de mayosîn e. Mayosîn hindek zêdehiyê tê de heyî. Û ektînî çi zêdehî pê ve nîne. Bes li vê rê qutabî hêja. Eve hêla zêd e û eve jî hêla zêd e. Ya giring tu bizanî di vî babetî de. Ektîn bi hêla zêd ve tê de girêdan bes bi tenê bi cemserekê xwe ve. Nûke ev ektînê henê eve cemserek eve du cemser. Di vî cemserê henê de bi hêla zêd ve hatiye girêdan û bi vî cemserî bi hêla zêd ve nehatiye girêdan. Wate ektînê bi cemserekê xwe ve bi çi ve girêdaye? Bi hêla zêd ve girêdaye. Eger tu bêye mayosînî, mayosînî çi peywendî bi hêla zêd ve nîne. Ne di vî cemserî de û ne di vî cemserî de çi cara namîn te bi çi ve, çi cara namîn te bi hêla zêd ve. Tamam. Li vê rê dê xuta bihêje, ronkirine kotî. Ev mantaqa henê ez ê bi te li vê rê çêkim. Ev mantaqa henê hal vê rê eva me bi te nûke şîn kirî. Û ev mantiqa henê jî eva me bi te li virê şîn kirî qutabî. Ev mantiqa henê aktîn û mayosîn bi navêk de neçûyne. Tamam. Yani ev her du mantiqê dişîne vê me bi te çêkirîn. Aktîn û mayosîn tu wê mantiqê de bi navêk de neçûyne. Tamam. Kîş mantiqa dî bi navêk de neçûyne? Hal vêrê jî. Sahk. Eger ev bûte îmtîhanê hat, ev min bûte şîn kirîn dî bijî di va mantaqa de aktînyum mayosînê bi navik de neçûne. Ev e bo giring e qutabiyê hêja. Eger te dît ev navçêt henê, ev e ya dirêj e û ev e jî ya dirêj e û ev e jî ya dirêj e mane wê ev e ya di xavbûnê de. Temam. Di xavbûnê de bi navik de çin? Belê e, bi navik de çin. Bes gelek bi navik de çin nexêr piçek. Ku tu sehkînî palkîrê di navik de çin. Bi tenê di vê devera henê de di navik de çin sehkî. Ez dê rengekî kesik. Tenê ha di vê mantaqa henê de hey yê bi navik de çûn. Eva keskiyê van bûte çêkirî. Li vê rê dê bêjî ev e aktîn û mayosîn bi navêk de çûyne. Baş. Badî çi ferqî kefte di navbeyna girişbûnê xavbûnê de? Sehke destê min sehkê. Ev rismê me bûte şekilê li pêş çavê te. Ev e hêla zêd, ev e hêla zêd. Di haletê xavbûnê de gelek bi navêk de neçûyne. Sê menteqeyê heyn aktîn û mayosîn navêk de neçûyne. Û hêla zêd her du jêk dîr in. Eger te viya tu giriş bikî, vê tu vî hêla zêd her duka çi lê bikî? Nêzîktir lê bikî. Ê çend tu nêzîktir lê bikî, tu aktînî yê li ser mayosînê tehesînî û pitir hosayî çine di navêk de. Temam qutabî sehkê dê li virê sehkê paşî ev navêk de çûna aktîn û mayosînî ciyawazî heye yanî demê xavbûnê de bi navêk de çin bes ne gelek e. Li hindek ciha bi navêk de çûyne. Bes wextê gir ji dibit qutabî dibêjit sehkê bi serek de tehesin û bi navêk de çûna wa zêdetir lê têt. Aha wisa. Yanî pitir çi lê tên? Pitir di navêk de çin ku evê pitir em dê di kîrê de şirove bikin? Em dê di nav Wextê em behsê girişbûna masûlkê dikin, em dê bi te vê bi tefsîlî paşî behsê vê xala henê ya giring. Me nûke pêkhatin bû me giring e qutabî hêje. Em dên. Evo me nûke gotî sehkê qutabî hê, eve masûlkeyeka şor e. Pêk tê ji gurzê di masûlkeyî. Ev gurzê masûlkeyî ji masûlke rîşale pêk hatî yan jî xaneya pêk hatiye. Paşî masûlke rîşalûk in. Parçeya masûlkê pêkhate serekî ya masûlke rîşalûka û her di nav parçe nav masûlke rîşalûka de yan jî di nav parçeya masûlkê de te aktîn û mayosînê tên. Yê di zirav aktîn in yê stîr çi ne? Mayosîn in. Doctor Biology. Your guide to becoming a doctor.